Xwendekarên refa deh, dem baş. Dîsa em bi we re ne carek din bi waneyeke nû ji waneyên branşê kîmya. Mijara min ê îro jî li ser elkin û elkîn e. Wek hûn zanin destpêka beşa me de beşa çarem ji pirtûka me, me kîmyaya lebatî xwend. Kîmyaya lebatî me gotin ew piraniyên wan a. Piştî me dîroka wan a nas kir, me navê lebatî bê çawa lê tê me nas kir. Me got di dawiya wana xwe de hîdrokerbon bê çi ye. Hîdrokerbon ji xwe heyberên lebatî ne ew jî. Piştre me dabeş kiribû, dabeş kiribûn li gorî ristekan kerbona. Ristekin girtî û ristekin vekirî. Ristekin ê vekirî me xwendin, di wana duyem de me elkana xwend, niha îro jî em ê elkin û elkînan bixwînin. Weke di dersa çûyî de me nas kir û ez ê dîsa jî ji we re bêjim, elkan yekbûyên lebatî ên têrbûyî ne. Lê elkin û elkîn her du jî netêrbûyî ne. Gava gotina netêrbûyî li ber guhê we bikeve, ev tê wata nû du gireyên hene, du gire yan jî sê gireyên kîmyayî. Gireyên ên hevbeş bi taybet ji xwe gireyên di orta atomên kerbon de gireyên hevbeş in. Cûreya hevbeş. Baş, di elkenan de me got bi rasteka wan ê kerbonîk de gireya dumende heye. Yek jê wek em dizanin me di dersa çû di mişwer got a mîtan meselen gireya di orta atomên wana de gireyek tenê bû me bi navê kir sîgma. Lê a di elkenan de Du gireye, yek jê sîgma bi hêz e, a din pay. Gireya pay gi ne bi hêz e. Hêza wê ne zêde. Belê wek agahîk din jî em ê tiştekî bibêjin, el elken bi tena serê xwe nayê dîtin, bi ser bi nayê dîtin bi elkanan re em waş elkana distînin. Bi çi? Bi veqetandina atomeke hîdrocîn. Bi giştî di encama vê gotina han de û li gorî forma wê nî ya giştî, niha ge ez ji xwe re binivîsim, C N H di do N, yanî tê wata ge kêmî elkana bi du atomê hidrojîn e. Forma giştî a elkana, elken, C N H di do N. Wek me got, hûn bala xwe bidênê ku hûn hevrûkirinekê di navbera vê û wana çûyî de a elkana zêdek dido bû. Ev dido ên tenê ye. Ev tê wateya çi? Inu elken ji elkana kêmtir e bi du atomên hidrojîn. Ji ber vê yekê em karin bêjin elken em çawa wa bi dest dixin? Bi veqetandina Elkanan ji du atomên hidrojîn. Me got gireya di orta wa de jî du gire ye, yek jê sîgma cêr simbol dikim bûlo ya din jî pay. Sîgma a bi hêz e, hêza wê gelekî xurt e, ev lawaz e. Baş ev Me got destpêkirina wana me elken çi ne? Hîdrokerbonên netêrbûyî ne. Çima netêrbûyî ne? Ji ber gireyê dûmende di risteka xwenî kerbonîk de dihewîne. Forma wanî giştî CnH2n kêmî a elkana bi du atomên hîdrojîn. Ji ber vê yekê em karin bêjin û elkên em çawa bi dest dixin? Bi veqetandina elkanan ji du atomên hidrojîn. Baş, piştî me elken nas kir, niha binavkirina wan a. Binavkirina elkena. Ji bo binavkirina elkinan heman rêbazê binavkirina elkanan ê gidwana çû di mestind li ser em pêk tînin. Mîna me digot çi meselen diwana çû di me digot risteka kerbonîk ya herî dirêj ew tê hilbijartin di elkinan de jî wiha ye risteka a herî dirêj tê hilbijirandin bes ji bo binavkirina wêna li wê de dawiya gotinê kiteya an bi dawî dibû. Lê elkinan ji bedêla an em ê biguherin em ê bikin en, du tîp, en. Bala xwe bidin. Gotinê wana û lefza wa Elkan bi e in dawî dibe, elkan bi a in dawî dibe. Ev rêbazik ji bo binavkirina wa. Ya duyem ji bo hejmarkirina risteka karbonîk de em ji kur dest pê dikin gelo ji aliyê rastê yan jî çepê çawa li gorî gireya dumende. Gireya dumende Li kîjan alî, li kîjan alî nêzîk bi, li kîjan terefî nêzîk bi em ji wir dest pê dikin. Ev a duyem. Sêyem, ji bo berî gi em navê elkin em deynin, berî wêna yanî pêşiya wêna em hejmara atoma kerbon dinivisînin a ku li cem wêna gireya dumende çêbûye. Ji bo em va rêbazê han em bêhtir fêm bikin, em ê niha hin mînakna bistînin. Ev mînakê li cem me em ê niha wana bi nav bikin li gorî rêbazê ku di pirtûka we de nivisandiye. Me got em risteka karbonîk a herî dirêj em distînin. Ji xwe ji pê vê risteka han li cem me tune. Binavkirinayê gelo me ji aliyê rastê dest pê bikin ya ji aliyê çepê? Ji aliyê çepê. Çima ji ber nêzîktir e gireya dumend. Ji vir giz dest pê bikim yek, dido, sisê, çar, pênc. Ge ez ji vir dest pê bikim wê dûr bikeve. Yek, dido, sisê li cem gireya siyayê çêbibe. Na vir nêzîktir e yek, dido li cem gireya didwa ev gireya dumende çêbûye. Tamam. Li cem kîjan gireyê me got çêbûyî? Li cem a didwa. Mane me got rêbaza di, me got vê em hejmara atoma gire li cem çêbûyî em binivîsînin. Dido û mê şixtakê jî binivîsînin û niha mê navê elkin li gorî çi hejmara atoman mê nas bikin. Çend atomê kerbon in? Pênc in. Ew hejmarkirina a elkanan li ser çi bingehî bû? Li ser hejmartina wana bi latînî. Hejmara pênca bi latînî çi yî? Penta. Dema ku elkan bû bi kiteya a n bi dawî dibû. Bes di vir de mane me got em ê biguhêrin, em ê a n ji bedêla wê n deynin. Dido ben ten. Pen ten ev navê vê yekbûya han e. Baş, mînaka duyem dîse. Berî ge ez ez navê yekbûyî ez navekî lêkim, ez ê bala xwe bidim gireyên wêna. Gelo gireya yekem dihewîne duyem yan jî siyem? Heger hûn baldar bin, va gireyeke duyem di nava xwe dihewîne, mana tu ev kîjan cûreyê ê ê ristekên kerbonîk in, kîjan ji wan in ê elkin in. Sisê li cem me henin, elkan, elkin, elkîn, a duyem elkin in. Baş, ji bo binavkirina wana me got ji aliyê rastê gelo tê dest pê bike ya aliyê çepê? Ji aliyê rastê. Çima? Ji ber va Gireya dumende li cem atoma kerbona yekê çêbûye. Yek, dido, sisê. Kîjan nêzîktir e? A yekem. Heger em ji vir dest pê bikin, wê dûr bikev, wê li cem a dua çêbibe. Em a herî nêzîk em distînin. Cem a herî nêzîk çêdibe, em jimara wêna jî em datînin. Yek. Niha mê navê elkin binivîsînin. Çend atomê kerbon in? Sisê. Sisê bi latînî navê wana li hejmara wana çi ye? Propan, prop. Di elkana de me digot propan. Di elkinan de em ê vê kiteya han rakin. Em ê en li şûna wê deynin. Bû yek propen. Baş, em karin mînakek din jî bistînin. Risteka a herî dirêj va şaxek pêv heye. Ka a herî dirêj yek, dido, sê, çar. Ev çar e. Ka wekî din yek, dido, sê, çar, pênc. Na a herî dirêj a rast e. Baş, em ê me nas kir me vê nabistînin. Yekbûya me cî elkene me çawa nas kir di riya gireya dumende. Gireya dumende li cem kîjan atoma karbonê çêbûye? Li cem a yekê çêbûye. Baş, yek çi? Ka çend hejmarê atoman ê karbonê hene? Yek, dido, sisê, çar, Pênc. Pênc bi latînî pentay. Ge elkan be pentan e. Lê bes e. Yekbûya me çi ye? Elkin e. Manato ez ê kiteya an biguherim li şûna wê kiteya en binivîsînim. Yek pin tin. Bes li vê de va grûpek elkîl pêv hatiye girêdan. Li cem kîjan atoma kerbonê? Li cem a sêyem. Ez ê wêna li pêşiya navê yekbûyê binivîsînim. Heger bi grûpek pê ve bi, ew pêşî tê nivîsandin dûrê navê yekbûyê. Li cem kîjan atoma kerbonê? Li cem a sisiya. Navê elkîla pê ve bûyî çi ye? CH3 çi ye? Mîtîl. Navê yekbûyî bi giştî bû çi? Sisê mîtîl yek penten. Her wiha em karin wana bi nav bikin. Binavkirina wana wisa dibe. Niha em hin taybetmendiyên ê elkinan em nas bikin. Taybetmendiyên elkinan nêzî ê elkana ye. Rewşên wan ê fîzîkî nêzî hev in. Ê elkinan ji atoma kerbonê a yekê heya a çara a di nava xwe dihewîne di rewşên gaz de ne. Ji kerbona pênca heya 15 di rewşa ruhn de ye, ji 15 mezintir di rewşa hişik de ye. Ev taybetmendiyek ji yê wan a. Ya duyem, ew jî wek elkanan di nav avê de nayên pişaftin. Çima? Ji ber yekbûyên ne cemserî ne û av yekbûyeke cemserî ye. Û bi gelek caran min ji wer gotiye weke zagon, weke rêgezekê ji xwe re bistînin, heyberê cemserî di ê cemserî de têne pişaftin. Ê ne cemserî di ê ne cemserî de tên pişaftin. Elkin heybereke yan jî em bêjin yekbûyeke ne cemserî ye, di nav avê de a cemserî bi nayê pişaftin. Wê di a ne cemserî de bê pişaftin. Weke çi mînak benzin. Benzin yekbûyeke ew cî ne têrbûyî ye û ne cemserî ye. Elkin û benzin di nav hev de têne pişaftin lê di nav avê de nayê pişaftin. Ev hin taybetmendiyên ê elkinan bûn. Niha em ê herin grûpa siya ji va hîdrokerbonê niha em ê herin elkînan bixwînin. Elkîn jî weke elkan û elkên in, ew jî hîdrokerbonên ristek vekirî ne, ew jî netêrbûyî ye. Em ê wah çawa cuda bikin di ji her du cûreyê din, ev elkîn di nava xwe de di risteka xwenî kerbonîk de sê gireyan dihewîne, sê gireyên hevbeş. Ev hersî gire hevbeş in, bes navên wan ê din jî hene, ya yekem sîgmayê, ya duyem û sêyem pay. Gireya sîgma ji a pay bi xurtir e, bi hêztir e. Forma wan ê giştî a elkînan CN atş dido in derxistin dido. Yanî tê wateya kêmtirî elkinan bi du atomên hidrojîn in, kêmtirî elkanan bi çar atomên hidrojîn in. Yanî em karin bêjin em çawa elkînan bi dest dixin bi riya veqetandina elkinan yan jî elkanan bi hidrojîn. Em hidrojîn jê veqetînin wê em ê elkînan bi dest bixin. Em ê forma wê nî giştî binivîsînin. C N atiş dido N derxistin dido. Baldar bin û guhdar bin di orta formê wan ê giştî de şaş nebin. Ez ê ji wer dîse tekez bikim ev tiştê han, Elkan C N atiş dido N zêdek dido bû. Elkin C N atiş dido N. Elkîn C N atiş dido N derxistin dido. Di orta navê wana de ji bo hûn şaş nebin. Baş, ji bo binavkirina elkînan jî ew jî heman rêbazê ê elkana û elkinan distîne. Yanî em risteka kerbonîk ya herî dirêj tê hilbijartin. Ji bo binavkirina wêna kiteya an a elkana A dawî dibe, em diguherin li şûna wê kiteya în di tîp î in. Em wêna li şûna wê bi cih dikin. Ji bo destpêkirina destpêkirina hejmartina kerbonîk di a di rasteka kerbonîk di. Gelo ji aliyê rastê dest pê dike ji aliyê çepê? Ji aliyê nêzî gireya sêmende. Gireya sêmende li kîjan alî bi li aliyê rastê nêzîktir bi ya ê çepê nêzîktir bi em ji wir dest pê dikin. Sêyem weke di pirtûkê de nivisandine hejmara atoma G gireya sêmende li cem çêbûye, cem hatiye nivisandin, li cem gire gi çêbûye, ew hejmara atomê li pêşiya navê elkînê tê nivisandin. Ka em hin mînakna bistînin ji bo binavkirina elkînan. Ji bo binavkirina elkînan ev her du mînak li cem me hene. Ka destpêkê merov pirsekê ji xwe bike ka gelo ev elkan e ya elkin e yan jî elkîn e? Elkîn e bêguman. Min çawa nas kir di riya gireya sê bende. Ma ne havayê gireyek sê şixte heye ev tê wateya nûyekbûyê min elkîn e. Baş ji bo binavkirina wê me got ji aliyê nêzî gireyê ve em dest pê dikin. Ez bala xwe dêmê aliyê çepê a herî nêzîk e. Jimarkirin wê ji aliyê çepê dest pê bike. Yek, dido, sisê, çar. Baş. Bes berî ge ez navê yekbûyê deynim, ez dibînim giva yekbûyek din yan jî heyberek din pêv hatiye girêdan. Li cem atoma çenda a kerbon li cem a sisiya. Ev elemente ha navê çi ye? Brom. Û me got dersa elkanan de dema ku brom yan jî klor ge bi heyber ve vebe tîpa o jî pê ve dibe, dibe sisê bromo. Niha zê navê elkîn binivîsînim. Çend li cem atoma çenda gire çêbûyî li cem atoma yekê zêdeynim yek û navê Yekbûyî ji navê hejmartina li gorî hejmartina atoma kerbonî. Çend atomê kerbonî cem hene? Çar. Çar bi latînî çi ye? Botan. Bota. Di elkanan de me digot botan. Bi kita an bi dawî dibû. Lê di elkînan de mê biguherin, em ê bikin botîn. Navê yekbûya min bi giştî bû sê bromo yek botîn. Bes ez ê vê tîbîniya ha dîs ji we re dubare bikim. Niha ev gireya di orta kerbonê di li vê de sîgma tenê ye. Temam lê li vê de sê şixte hene yek jê sîgma ye û di do jê pay in. Gireya pay lawaz e ne wek a sîgmayê a sîgma bihêz e. Temam, mînakek din, wek me got jimarkirina a ristika kerbonî. Tê ji aliyê rastê dest pê bike ji aliyê çepê. Ka ez bala xwe bidêm ê kîjan jê nêzî gireya sêmende ye a aliyê çepê. Ez ji vir dest pê bikim yek di do sisê. Na eger ez ji vir dest pê bikim yek di do a herî nêzîk aliyê çepê ye. Yek, di do, sisê, çar, pênc. Pênc atomê kerbon li cem me hene. Baş, ez ê navê wê nadeynim bes ez dibînim inûva elementek din pêvgirêdayî ye. Destpêkê zê navê elementê deynim, dûr zê navê elkênê binivîsînim. Navê elementa pêvebûyî çi ye? Klor. Li cem kîjan atoma kerbon? Li cem a pênca. Ez ê hejmara ê deynim pênc. Çi element pêvebûyî klor? Pênc kloro Me got mê tîpa o pê vekin. Pênc kloro mînha navê elkînê deynin. Çend atomê kerbon in? Pênc in. Pênc bi latînî çi yî? Penta. Ge elkan bê pentan. Bes elkîn mane va gireya sêyem di orta xwe dihewîni di nava xwe de wê bibe bentîn. Bes berî wêne ez ê hejmara atoma kerbon a li cem gire çêbûye, li cem kîjanê çêbûye, li cem ya didwa çêbûye, ez ê deynim dido, şixtak û dûr navê ez ê deynim pentîn. Navê yekbûyî bi giştî bû çi? Pênc kloro dido bentîn. Ev hin mînak in ji bo binavkirina elkînan. Ji xwe têbînîk din jî ez ji wer bêjim, li gorî forma wênî giştî elkîn elkîna yekem bi navê estîlîn tê binavkirin. Yanî ji kerbona di dua de dest pê dike ne kerbona yekê. Ji ber gava giz yekê tê di bi cih bikim. A tişt tune dibe dido hevdan yek dido derxistin dido sifir çênabe. Ji atoma kerbonê ya duyem dest pê dike. Dema gi in yeksanî didwa be wê bibe sî dido a tişt çend dido hevdan dido çar derxistin dido dido. Ev heybera yekim a diristekê heyberên elkîn de ye. Bala xwe bidin vê tîbîniyê. Ev heybera han navê wê îtîn bes bi navekî din lê tê lêkirin estîlîn ji ber wilo ji va heyberê elkînan jî bi navê estîlînat tê binavkirin. Ev tîbînîke bala xwe bidêne û guhdar bin. Ya duyem jî ez ê dîsim tekez bikim li ser vê gotina han. Ev gireya a sêbende di orta atomên kerbonê de yek jê cûreya sîgmayê û di duwê din pay. Gireya sîgma ji ya pay xurttir e. Di a elkinan de di gireyên di gire hene yek jê sîgma yek pay li vê de pay didon e. Ji xwe di elkanan de yek tenê heye sîgma tenê ye. Ji ber ana evana wê bandorê li taybetmendiyên ê elkînan bike. Ji ber vê yekê niha ge em hin taybetmendiyên elkînan em nas bikin, em diyar bikin ji xwe hemû nêzîkî hev in, hemû yekbûyên lebatî ne. Yanî rewşa wan î fîzîkî nêzîkî hev e. Wek me got niha hin taybetmendiyên yan jî taybetiyên ê elkînan Em di du xala dişwerkarin kurt bikin. Ya yekem rewşa wan î fîzîkî dişibe rewşan a elkana û elkinan yanî ji kerbona yekem heya a siya di rewşa xazî de ye ji çara heya 12 ruhn in ji 12 û bilindtir mestir di rewşa hişk de peyda dibin. Taybetmendiya ya duyem xala kelîna wêna ji ya elkana û elkinan bilindtir e. Bala xwe bidênê sedema wêna çi ye? Ji ber ku sê gire di nava xwe de dihewîne. Mane mişwer berî niha got sê gire di nava xwe dihewîne, yek sîgma û her duê din pay. Heya ge Ev gireyên han bên şikenandin gelek têhincêr lazim e. Ji ber wilo pileya germahiya wê jî wê zêde bibe. Wê ji a elkana û elkinan zêdetir bibe. Ev dibe sedemek jî ino xwedî sê gireyên kîmyayî ne gi heyberên elkîn reaktîv bin jî. Çalak bin yanî têkevin reaksiyonên kîmyayî de. Ji ber vê yekê em îro dibînin Wek destpêka beşa xwe di me qal kir dema me yekbûyên lebatî yan jî kîmyaya lebatî me got û çima yekbûyên lebatî bi milyonan peyda dibe ji ber taybetmendiya kerbonê, taybetmendiya kerbonê ev jî ev in gi gireya sîgma û pay bi atomê din re çêdike ji ber wilo îro ro yekbûyên lebatî bi milyonan peyda dibe. Spas ji bo guhdarkirin û temaşekirina we, hûn bimînin bi xêr û xweşî de.